Silav hevalên hêja çi ciyê şînayî hebe jiyan li wir heye. Xwe Teala tu cî bê jiyan bê heyat nehiştiye. Ciyê şînayiyê de ciyê dar û ber hebin jiyan zeftir heye. Kam lê birinin li vir çi heye çi tune. Ev çi ne? Bibînin. Ev çi ye? Lê birin. Hêja ez vê dibînim. Maşallah ji kudreta Xwedê re. Sad maşallah. Ev çi ye? Kî dizane? Çi ye ji kerema xwe? Bila navê wî bêje. Maxluqekî cuda ye. Ew jî pozî wî heye, bên tike, devê wî heye, mîda wî heye, fire. Hey maşallah ji seneta Xwedê re. Mêşeka mezin jî li vir e. Ev jî li pey rizqê xwe ye. Eva miroviyekî jî dît. Hatiye mirîşka bi xwe. Hatiye diziya mirîşka. Ji min re dibêje we navê min diziyê daniye, xirabiyê daniye. Ez ji bo rizqê xwe têm yek do mirîşka dixwim, ji xeynî wî tiştek nakim. Lê dizên nav we de we şelandin. Tiştek ji we re nehiştin, hêja wan ji wan re çepika lê didin.